ku wekû penaber bîtin. Çi em bêjîn ku li destpêkê birayên me yên Kurdên Sûriyê em bêjîn yên Rojava, birayên me yên parêzgeha Mîsil ku em bêjîn wekû aware bûyn, çi vê dîmayê biraderên zor zor berêz, birayên me yên Êzdî yên Şingarê ku em bêjîn aware bûyne û li vê gavê li sinûrê parêzgeha Dihukê kar dikin, evroke mamosta Fexrî Şerefanî bo yekê kar diketin wekû xwebexşek, harîkariya bigehînte vî xelkî ne wekû hikûmet, ne wekû hizbek, ne wekû rêkxirawek, tenê em bêjîn wekû xwebexşek. Mamosta Fexrî destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava bo badînan spas êvara badînan. Baş û êvariya te jî baş. Zor zor spas. Mamosta heger em destpêkê em bêjîn çîne nav babetê xwe de çimku me jî amajek pê da ku em bêjîn awarebûn ev e çend heyveke em bêjîn yan salek jî heta bîtin û du sal ber em bêjîn bermişe çêbûye çi em bêjîn birayên me yên Kurdên Rojava vê dîmayê em bêjîn parêzgeha Mîsel û dîv de jî em bêjîn Şingara xweş dibîn ku ev awarebûne çêbûye li destpêkê û heta em bêjîn vêga vê destpêka va awarebûna de Cenabê hewe çawa wekû xwebexş kar kiriye em bêjîn di vê prosesê de? Belê. Ez wekî xwebexş gel tîmekî min dirist kir bo harîkariyê ewil bo Kurdê di Rojava hatî. Yê me yê Sûrî. Belê. Hatin bo devera Mirêba hindek hatin, hindek hatin evê evê dî dirist kirî li Li Duhok kempe dirist kirî Domîz ew dirist kirî me dîtin xelkek bû me hat û pişka pitir ji bo kempê çûn. Em rabûn me hindek ewî dî dirist kir bes ne wekî vê gavê. Vê gavê me yê xwe kiriye du tîm. Belê em dihêne be ser vê gavê. Em behsê destpêkê pê Harîkarî cî me bo dirist kir hindek dihatin me bo cî dirist kir nik xwe gundê dewrûbera. Harîkariya wek xwe li tiştê pêtivî têt pat hat pêxas û tiştek def nebû. Wek nivînka, wek tiştî me bo dirist kir, xanî ji me bo dirist kir, nûke wez'ê we teqrîben yê hatiye wekî me yê hatî. Gelek normal e nûke. Gelekê di baş bîn. Û tu wî wextê hatîn da jî wez'ê we gelekê xirab bû. Me zor harîkarî bo kir. Dewrûbera, gundê Trexa, heke em neşên tinê, dê bêjîne hinde gund de werin harîkariyê bo bikeyn. Heke cihê wer nik me bi tinê nebî, dê tewzî'keynê gundê Trexa. Nûke hemî gundê Trex Mirêba ve Qesrûkê, Awarê, Rojavayê, Tlê. Belê. Devera hewa em bêjîn devereka geleka berfire ye û belkû deşte û nihala û heta dîmayê dê her ciha bînî. Xelk çawa li wêrê gel hewa guncî mamosta dema em bêjîn yên awarên Kurdê Rojava hatin yan em bêjîn eve vêga vên Mîsil û Şingar çawa gel hewa guncî ne wisa? Nûke yê welê hatîn tu nizanî eve yê Rojava ye û ew yê dî ye. Şûlê xwe diketin wekî yekê Kurdê me ye û yê eve du sal e li def me. Belê. Du sal e li def me. Şûlê xwe diketin yê li ber dikanê, yê li ber firnê, yê li ber. Ewî diyê wekî xwe ez manê wî ji piçek axivme wî ji wekî me te axivîtin hema. Belê mamoste. Tebîî bî wekî me. Belê. Cenabê te amaje pê kir ku li destpêkê em bêjîn hewe goropek hebûe bo vî karê em bêjîn xêrxwazî û xwebexşiyê. Lê vê gavê ev gorope berfirehtir lê hat. Eger çi lê hat ku ew gorope berfirehtir lê bê tu hîn bişên pitiriya harîkariyê bikin. Belê. Bo ev evê Mîsil hatîn bo vê dîmakê piştî feno evê awerê Sûriye hatîn. Ê Mîsil hatîn me harîkariyek bo kir dev xwe. Harîkariyeka wekî dibêjin ne wekî ya nûke ya Şingar. Ya Şingar nav me bi xwe de ye. Ev e tibiya em tiştekê gelek ewî dî bo bikeyn. Hatin her cî me bo dirist kir. Cî me bo dirist kir qutabxane ewî dî ne dewam û tişt nebûn. Li wê rê 60 hefte aîle li vê qutabxanê hindek ya dî hindek dîsa me gunda ewî dî kirin. Ew jî hindek Çûne ve kêmek wan xelk piştî wê evê şebek hatin. Şebekê Başîkê û yê Bayboxtê û yê hatine Qesrûkê û cêla wan jî bû evê dî kirî. Ew daîrê Qesrûkê hindekê betal in cêla xwarinê jî bû çê dikin her xelk bû naben kelopelî tiştê wekî xwarinê wê evê dî ye erzaq û tiştî. Her roj xema malekê ye. Bû teqrîben 40 50 aîleyê cêla wan da. Em rojê ewil harîkariyê dikin wextê xwe li ser piya girt. Malê hindek wez ewey baş e wextê tên. Wextê xwe li ser piya girt em ewî dî dikin jê digeriyên. Nûke ew ê awarê mîsil hatîn yê gel me harîkariyê dikin bo xelkê Şingar. Hindek tişt dabûye minazemê. Wek tabaxê wek dûşek û tiştê wesa dabûye. Ew yê harîkariyê dike bo bêştne min. Bijim bira ev ê Şingar hatî heke tişt kêm bîtin me mexzeneka heye gelek tiştê tê de harîkariya me diket. Yanî heq xisaretiya me lê nebû. Belê mamosta. Ev kesên ku wekû harîkar e digel cenabê hewe wekû cenabê te amaje pê kirî du tîm in. Ev kese kî ne û çawa em bêjîn ewa teqebila hindê kir ku ew jî wekû te xwebexş kar bikin. Çimku her êkî em bêjîn malek bi ser ve ye û her êkî jiyanek li dîv daye û karê xwe pêlî û jiyana xwe pêlî. Wekî min hişta li min ewî dîtir in ew. Ewa tecrîa me jî kir, muxtarê min rê baye. Çend pismamekê twîne xelkê me yê gundî yê di Bêsantê hindek in, yê di Qesrokê ne, yê di Xirabey ne, yê di Rîlkê ne, yê di Kevra Sorî ne gund in rexêk ve. Gotî em harîkariyeke hosa dikeyn. Me tîmê xwe dirist kirin. Çi ciyekî min hindek halet dîtin ji ma re telefona xwe min dane ser televîzyonê. Wek her rû hindek tişt hêt em teweqeê nakeyn. Em dibînin ev rû dê kêm xir bîtin. Dê li gund de bû me hêtin het mirêba xwe de ev çend ca xelkê mirêba harîkarî kir. Hinde tişt dihêt em dibêjin ne ku kêm bît bû yê filan qutabxanê an yê serê baniyê. Dê sehkemê mexreb xîlalê du saeta du seyarêt me ewî dî kirine ve firê dikeyne wêrê û tewzî dikeyn ser xelkê ez xwe jî çim. Ez na firê kem ku êk biçît ez li gel çim. Tême xarê seh dikeme evêt nav kavila da. Tiştek def nebît ez bi xwe dibînim ka evî çi kêmatî lê ye çi. Hindeka dê berê xwe demê zarokê teyn şîrî bo didanim. Hindeka sehkemê zarok nînin ez wisa eşwayî tewzî nakim. Wek eşwayî ku tu vê malê ha eve şîr bongo eva zarok nînin. Sehkemê çi zarok hebî dê şîrî danim. Tîmêt me evêt mike me dirist kirîn pitir min tarîkar in. Tecrîa min weya kirî ez tenê neşiyam. Ewa tecrîa min a kirî ku vê harîkariyê bikin. Wextê min xelkek dîtî çarê heyvê û sêyê û çarê çingar tatin bû fêş xabûr. Hinde halet min dîtin ez hatim bo a gotî. Ewa nedît bû carê. Roja sêyê û çarê. Haletê te êdî min dîtin yanî teqrîben giyanê xwe li dil dest dan. Hindek zarok û hindek êdî piya dihatin bi sed kîlometra piya bêt li Şingarê were çiyayî. Çiyayî were pêş Sinûnê ve. Sinûnê were xware li cadê here pêş xwe bi. Yanî mesafeka dûr e bo zarokî. Û bi tirs û bi birsî. Me hinde halet dîtin ez rabûm min jimara telefona xwe dana dev cimaetê min gotê belav kem bo xelkî. De harîkariyê bikin. Ewa ji tecrîa min kir. Heta nûke harîkariya me geleka ew ê diye. Tu ciyekî dibêjine min filan qutabxanê hindek çi tişt negehiştiye ne li xelkî ne. Di peywendiyê biraderekî kem nêzîkî wa ciya di çî harîkariyê bo betin. Yanî em bêjîn hewe ne ku tenê em bêjîn îlla tu yan biraderên te dê rabin. Yanî hewe birader hene ku em bêjîn xêr cih jî meselen tu yê em bêjîn mala xwe rûniştî êkê li vêrê pê di vî tiştî ye. Hîn dê çawa gehnewî wî haletî. Hewe kes hene ku hîn peywendiyê pê bikin û ew bên. Peywendiyê pê dikim ew ciyê nêzîkî wî bîtin. Wê rojê min bû Zaxo. Peywendî bi hinde biravdera kir min got tê geliyê Zaxo hindekê teyn çi tişt negehiştiye. Hatin harîkarî kir bes ne wekî pêtivî. Ne wekî ku harîkariyê te xirab cî bînîtin. 300 û tiştek kes bûn. Careka dî telefona min kirine ve gotî harîkarî negehiştine. Min bû kak Elî kir. Elî Mistefa ji wekî lijneya melbendî tiştê xwe dirist dikin. Ew ji got xema me em dê harîkariyê bikin. Hemî ciya em telefonê evî dî dikin. Gehîn ne êk. Dê telefona min kin dibêj min bû vî cî ben. Hindek bû min dikin dibêj ne min tu bîne. Ez dê dihêm bû hindekê dî bem hindekê dî pirêkê ve dibînim. Wez ewa baş nîne. Rewşa we geleka xirab e. Pirêkê ve dibînim. Ev dê bû ciyekê dî bem dilê min bi va vetmînît ez dema. Zifrim eve careka dî wecbeka dî heta bûyî dama. Kak Fexrî, ev em bêjîn gihandina harîkariya bû. Lê cenabê te amaje pê kir em bêjîn barabtir gel wa kes em bêjîn ew ê dikav lava û yan em bêjîn heta te behsê serê baniyê kir û eva cihên hosa. Boçî eva ciha tu dê beyê, boçî nav bajêr rî û eva cihê tu asana erê ferqiyek heye em bêjîn ku yekê dikav lekê de tişt negehîtê û êkê em bêjîn cihekê wekû serê baniyê kêmtir tişt bigehîtê. Belê. Eve di qutabxana de ser cadan e û xelkek pê dihesiyê di qutabxanê cînarê tu yê tên xelkekê tê de ciyekî de xel pê dihesiyê tên. Evê dikavila dûr dikevin. Yê di serê baniyê hindek ku ser hat dana ne wêrê ez pê nedihesiyam biraderekî gote min kak Ekrem gote min hindekê li wêrê gelek wez'ê wayî baş nîne. Çûma wêrê ney baş nebû. Heke wê şevê maba gelek wez'ê we de xirab bîtin. Û dûr bûn, dûrî gundî bûn. Gelek bûn. Teqrîben wextê ez çûm 74 xêzandar bûn. Ez şev çûm eveyê seda borîn. Sed û tişteka. Du ca, sê ca min ê bû birî. Karî karî. Û min peywendiya bi tîmê nexwe evî dîş kirî ku bên harîkariyê bikin dixtor û tij jî. Ne ew ji negehij bûne. Bes baş bû piştî cara sêyê ez çûm wez ewa biçek xel gehij bûye. Belê. Şêx, em behsê wê çendê bikin ku em bêjîn cenabê te amaje pê kir ku serê çiyay bît. Baş e ew dê li bin çi bît wî haletî? Erê dê li bin berekê bî, dê li bin darekê bî, ser çi esas ev kese birîne wa ciha? Ebrûke tu gehiştiyê belku sibayê kesê dî negehîtê. Yan em bêjîn rojekê tu dê şeyî çewêrê, roja dî neşê yanî wekî te gotî heta ez dibeme cihekê dê Hindekî dî bînim dilê mirovî pê vê mirov dîde tewa. Ewil bin çi ne vê gavê erê bûa cihek hatiye çêkirin wekû sîber, avek, tiştek. Evêt serê baniyê yê di kavila de. Belê. Wek xanî ne, kavil in, yê tê de. Ew baş e. Hindek rêka zawîteyê çûne bin dara. Belê. Li Babloyê hindek nûke peywendî telefona min kir, gotiye li bin darê di Babloyê. Belê. Xelkekê li wêrê nûke biraderekî telefon kir, gotiye av û tişt negehiştiye. Belê. Ez li êre derkevim, debî peywendiyê bi biradera bikim bên bo bînin. Û ez ê dûr im jî, rêka saetekê li Duhokê dûr im. Heke ez nav Duhok jî dabam, da ewî dî me. Ev ji an dê biraderekî pê teklîf kem. Û cenabê te got wekî qutabxana gehî tê. Xelkek zanîtin, xelk wekî awaret bin çîtekîrê da nûke medresa. Çi ne twêrê da, çi ne cêt betal, çi ne cêt nêzîkî ca da xelkek bînîtin. Nûke hindekê li êre rêka bo vêdiyê fermandê çî ser cadê li pêş çava. Ji xarîkarî xir bû çin. Ez dê bînim yê dî dê bînî dê bû ber. Bes kes wê hizirê nake çîte dikavlêt Bo nimûne duhî ez çûme nik Zankoya Newroz. Min bo hinde ciya bir kavil bûn û xaniyê dirist nehatîne ewî dî kirin ku xelkek çûye tê de gelek. Kavil dûrî kavilan e. Em ê zivirî nebe hindek we destê xwe bi me bilind kir. Em çûyne nik li erdê rûniştîne xwe nanek jî li def nebû. Yanî ev erdê tosa kavila xelk negehiştiye. Ez dibêjim ev ê di nav dihok de harîkariyê dikin bila biçin bo kavila biben. Kavil nîne xelk tê de nebîtin. Ew bernamejê min e ez bo kavila dibem noke. Bo we ciya dibem ew ê dûrî cadê. Seht me rêka hêtî tê diçim, rêka birîfka, çim bo we mezraa û ew ê diya. Çim her wekî seht kemê ka kî di kavila de, di mezreekê de ye. Dê rast im ez nasim xelkê şingar in. Yê di rêka Amêdiyê, rêka Zawîtey, rêka Sersingî. Ev ê cihê ez digehimê. Gelek ciyaş ez negehiştîme. Û gelek gileyî jî heke li min dikin jî ez bila qisiriya min efû kin hinde ciya ez negehiştîme. Belê. Em dê va her du têlefona wergirîn kak Fexrî paşî têvegirîne ve temamiya bernameyê. Kak Selam dem baş. Elo. Elo. Dem baş kak Selam. Seydo merheba. Ser serê min ser çavê min. Dest xweşê te û bernameyê te dikeyn û Seydoyê Xelêl jî dikeyn. Zor zor spas. Mezin bêjin ew cû heftê ro çû di hetê ro çî. Rast e. Her xelkê Kurdistanê her qedîm hel devera Omêdê bigire û Zêborê û Nihêlê û berê Gorê û heta nê we rê Konyo jî hemî wexto xelkê me çi erdêş menteqa mirê bo dikî. Belê. Û mirê bo qedîm do jî her horî karî xelkê o kirî û destê to xweş bin û riyê to bo bê to jî spî bin. Sihet to xweş em gelek gelek memnûnî şo her çend derbest min diyo vê sipos yê bigehîn me Seydoy. Zor zor û ez gelek memnûnî em hemî li derê tu pê razî û gelekê sax bî înşallah û ew tîmê digel te jî. Em memnûnî te ne zor zor. Û hemî menteqa mirê bo evo ku horî kariya xelkê wextê şoreşa betangê da kirî û destê alemê gêtî û sipasê hewa jî dikenî. Zor zor sipas bo te mam Selam tu ser çavê me hatî ser serê min kak Xelîl demê te baş. Alo. Bele. Kak Xelîl demê te baş kerem ke. Demê me baştir îvar baş. Ser çavêd min zor spas kak Xelîl. Ez xêratna mîvanê hatim. Zor zor spas. Destxweşiyê lê dikim û bi rastî karekî pîroz dike. Zor spas. Bes min vê tiştekî bîjim ji dervey babetê. Belê. Ez hez dikim wek mîvanê we jî û hemû kanalê ragihandinê bîjin em xelkê Şingal me divê em çine ji derve. Me çi tiştî dî navê ne em ezadî bo xelkê Duhokê û Zaxoyê çêkin û çar roj dî medrese dê vebin dê alem çêke bes me divê me bine ji dewletê tê Elmanya û Frensa û me tewzî bikin ser wan dewleta û me çi dî navê. Belê, ev e babeteke bi me ve girêdayîne cenabê te xwe jî amaje pê kir ku derveyî babetî ye. Îşala wekî gotî li vêrê we lê bêtin hîn pitir hejvêrî bikin ku ji derve dil cihê dil ne giranî ye wekî ku hizir bikin bijîn dê li vêrê derkevin çimku ev e em bêjîn welatê we ye û êşa me heniya êk ye wekî gotî ferqî tê de nîne ev e jî tête selmandin em bêjîn bi kiryar ne ku em bêjîn tenê gotin û xelk jî vê gavê dibînît ka çawa xelkê Dihokê û em bêjîn Badînan giştî û Kurdistan çend harîkar e. Kak Aram demê te baş. Elo kak Aram. Elo. Belê kerem ke. Xêrama mêvanê de dikem. Zor zor spas fermo. Biram pirsiyareke heye. Belê fermo. Harîkariyek ez weke diyar berçav bo Badirê nayê. Hema her Badire wisa alem bo xwe te sûkê tişta dikirit û çi çi harîkarî berçav me nedîtine heta vê gaskê. Badirê. Belê. Belê. Em dihêne ve ser Badirê paşî bila em bêjîn mêvanê me jî behsê Badirê biket û madem em bêjîn tîmên gerok hene dê behsê Badirê kin ya şim ve belku Badirê. Dê paşî sohbetê serkîn zor zor supas bo te. Kak Bişar kerem ke. Kak Bişar can. Êvara te baştir ser çavê min. Destxweşiyê li te bo vî karê yanî pir mirovatî. Zor zor supas. Û destxweşiyê li kak Fexrî dikem. Zor supas. Hêvîdarim li holê te kî zêde bin. Zor supas. Û daxwazê şemî kesa dikin ew kesê pê çêbî. Ew kesê yanî destê we dirêj. Ev ro roja tengavî ye. Hêvîdarim hemî zengînên me, hemî xwedan kompaniyên me, hemî axayên me berê xwe bidene kak Fexrî û û ew jî destê harîkariyê dirêj kin bo xelkî. Belê, kak Bişar tenê hatina kak Fexrî bo vêrê ew e ku xelkek bizanîtin em bêjîn ne tenê gotine belku ev rûkek kiryar pê tête kirin em bêjîn kesê ku wekî cenabê te amaje pê kirî ku pê çêbîtin bişêt harîkariya xelkî biket her çende her yekê dîv pê çêbûna xwe em bêjîn kak Fexrî belku cenabê wî êkê ji wa kesa bît em bêjîn pê çêbûnek hebîtin em bêjîn bişêt ew jî dîv pê çêbûna xwe camêriya xwe harîkariyê diket eve bibîte nimûneyek bo gelek kesên dî ku harîkarî hebîtin û em bêjîn evrûke mal û milkê min di xizmeta xirreka de bîtin. Zor zor supas bo te kak Beşar. Kî digel me bû? Kak Welîd demê te baş. Kak Welîd kerem ke. Baştir ser çavê min. Xêra tamî bi ende. Zor supas. Em ji xelkê Kurdistanê em gelek Zaxo û Duhokê jî. Zor spas bo te. Û çi ji me re dê divê em piştevaniya axa xwe bikin. Belê. Em gencê vegerine şerî. Belê. Her li Kurdistan ji me re bibe silaha bide me em ê şerî kin. Belê. Bila baş bizanin ev mesûlê me û Bava Şêx û Tehsîn Beg wê telbê bikin, gencên me çine şerî merivana xwe xwe bikin. Belê. Em ê çi kin li vê derê? Rêz û silav ji we re. Zor zor spas bo te serçavê min em dê heyne ve ser hişyariya xelkî û mamosta em bêjîn dema çine nav vî xelkî de û çawa şên xelkî hişyar kin bo yekî ev hizre ed serê wa de derkevîtin kak Seed kerem ke. Êvara we baş bît. Baştir ser serê min. Bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor supas bo te. Bi rastî em destxweşeke gelek gelek germ em kak Fexrî dikin ku bi rastî bi şev û rojê di xizmeta van awareya de her dihokê bigire illahê birîvka bigire işmirêba bigire il van devera xwe re bigire yanî bi şev û rojê va îkema va keyayê dê van kelûpelê pê dibî yê yê di xwarinê wê di hemî tişta dê Dê bo van awara gotin em hez dikin her hemî kes wisa wekî kak Fexrî wisa hêz û şiyanê di xwe derbixînin û bo van awara ew jî her birêd me ne her kurd in. Em destxweşiyê li van kesê tosa dikin bi rastî bi taybet jî li kak Fexrî dikin. Yê tu wekî te hebin dê kak Fexrî şêt pitir harîkarî ket îşallah kak Seed. Zor zor sipas bo te. Kak Ekremî jî dê wergirîn em bêjîn bila paşî hindek bersiv hebin kak Ekrem dem baş. Kak Ekrem. Alo. Serçavên min. Merheba. Serçavên min kerem ke. Çawa li baş in? Em gele baş în tu baş bî serçavên. Em xelkê Rojava ne. Serçavên min. Em gelkî silava li te û mêvanê te Şêx Fexrî Şêx Fexrî Şerefdînî dikin. Zor zor spas bo te. Û bi rastî cê silavê û serê me pê bilind e. Zor zor spas. Destpêka şoreşa me de em dijî çenda dimeşiyan me aîla xwe şand cemûyî mirêba. Belê. Û gelekî li aîla min miqate yê û ew ehlê mirêba û cesir bilindayiyê ne, ez bavê qomîtan im. Tu ser çavên min. Û bi rastî tiştê goşber kirin kesî nekir wî û pismamê xwe û ehlê mirêba. Zor zor. Ez li Ara Kemalka diştexilim. Zor zor Em dijî çeta şer dikin lê Şêx Fexrî û malbat cihê şerefiyê yê, cihê serbilindayê yê û gelek alîkarî bi malbata min kir û heta ana malbata min li cem wan e. Ez ji Ara Kemalka diştexilim. Ser çavên me, ser serê Û me. alîkarî kerî mezin ber kir. Zor zor spas ev e Û şahidê alîkariya defa. miletê Şingalê û çi alîkariya însanê Kurd û çi însanê feqîr zilamkî bi nav û dengê û şeref û tacek li serê me yê ew û ehlê mirêfa gişî û em vê qenciya wê ji malbata xwe û ji însanê Kurd re em ji bîr nakin. Gelek silavê me ji we Zor û zor bernameyê spas. we re. Zor spas bo te kak Ekrem. Em Saet dê xweş. zor spas zor spas. Kak Fexrî em bêjîn birader behsê wê çendê kir ku em biçîne ji derve. Dema. Cenabê hewe em bêjîn va harîkariya digehîn te xelkî û ekîd hîn dê guh li gileyê twa bin. Hîn çend hewl den ku ev hizre ji serê wa bête derê wekî ku biraderî em bêjîn gotiya ji min ve kak Welîd bo gotî viya bîtin em êdî hizra wê çendê nekin çîne ji derve eve welatê me Kurdistan em bêjîn xwîna kesa hatiye em bêjîn rizgarkirin û em em bêjîn avakirin. Çawa wisa bi sanahî dê eve hête ji dest dan. Hîn çend hewl den gel harîkariyê Vê hizirê jî bikene serê wî de ku vêtin tu berevaniyê bikeyî, tu xwe rabigirî, tu bimînî, tu hebûna xwe biselmînî. Em hêvî li we dikein vê tiştî serê xwe de bîne der ya dê çîne derve û nizanim eve cêwa ye Kurdistan û Pacan e. Şêxan û Şingar û Baedrê û Mehetê Êzidî tê de nebin dê bo me ya evîdî bîtin ya kêm bît nexweş e. Bo me ya dirist nîne. Cê Şêxadî û Şêxadî dê bo kê hêlin? Cê wa ye û evîdiya wa ye û ciyekê miqedese ye wa. Çê nabît vî behsî bikeyn. Em hedê tarîkar bîn. Heta wekî birayet me ew ê roj avayê nûke gotî wez'ê min ê baş e û ez ê xwe ser piya bigirin û ew net biyanîne li derve hatîne derê. Ew yêt me ne. Birayet me ne. Heqê li ser me hey malêt me bi wan e. Cêt xwe de bo betal keyn bi wa. Cî me hebin, xanî me hebin ew ê dî bît ew ne li derve hatîne. Ew yê Kurdistanê bi xwe ne. Em dê tarîkar bîn ku evî tiştî jî ew ew ne ê ku du ne ku derkevin. Çi welat wisa 200 û tiştek hezar, 500 hezar e, 600 hezar e. Ez melûmatê min tiştekî wisa ne êdî. Şingar bi êzidîya can e. Şêxan bi êzidîya can e. Ewî tiştî wekî dibêjin cejnê twa û ewî diyê twa me minasebeka xweş ya ewî diya heyî. Cejnê twa em çîn ew têne nik me. Dê tiştekî gelek kêm bît bo me. Wekî neqsekê dê bo me hebîtin. Ew vî behsî jî bikin. Ew serê xwe de bîn neder. Nûke ew piçek zehmeta dîtî yê aware bîn. Çend rojekê dê em nabêjin ew aware. Dê alîkariyê em xir re xwe ve bikey. Ez wekî şiyanêt min. Ez hîvîdar im hikûmeta Kurdistanê jî harîkariyê biket heta nûke min tiştê pêşçav nedîtiye. Xelkekî ya kirî. Min nedîtiye pêşçav. Ez gelek ciya diçim. Kitabxana çim, ciya çim, min tiştek nedîtiye ku wek munazamekê înay. Min heye dîtî kel û pelê xelkî ye. Wek kak Cemal Koçer, wek kak Elî Mistefa, wek xelkê Dihok, dewlemendê Dihok, ez dibînim seyarê te dihên tiştê xwe dan û çin. Min tiştek nedîtiye ku îşaretekê munazamekê li ser bîtin. Bila tarîkar bin, êzidî li êre derkevin dê ewî dî bît Kurdistan dê geleka ya bi kêm bîtin. Belê. Kak Fexrî em bêjîn biraderekî kak Aramî behsê wê çendê kir ba Edrê. Ba Edrê em bêjîn ev e li vêrê û bila mirov yê em bêjîn rastgû bîtin û her tiştekê wekî hebûna wî bînîtin. Tu bêjî ba Edrê û em bêjîn Şêxan wisa metirsî li ser bît ku bête çolkirin hem bargiraniyeke bo her kesekê xêrxwazek em bêjîn bêjî dê harîkarî kem tabî eve dê bîte bargiranî êk bo xelkekê jî dê bîte bargiranî duem bo hikûmetê dê bîte wez'ekê nearamî jî bo her kesekê dî ez û yê dî êdî di mala xwe jî de dê wez'ekê nearamî çêbît yanî herê em bêjîn ba edrê ya di vî haletî diya ku pêlîtin em bêjîn xelk ba edrê pêlin û biçin yan şêxan her wesa û em bêjîn wa çend gundên dewrûbera wekî ku cenabê te amaje pê kirî. Ez bo Baedrê dibêjim û Şêxan û Mehetê. Ez xetarê behs nakim. Xetarê biçeka Baedrê û Şêxan û Mehetê her wekî mirêban e. Em kes li malê xwe neçûyne û kes li wê vey Baedrê jî ya hey û li wê vey Mehetê jî ya hey. Gelek çiya nêzîk e û ew gundê li wê re kes malê xwe neçûyne. Bila xelkê Baedrê û xelkê Şêxan li gel me harîkariya xelkê Şingarê bikin. Xelkê ba edrê wextê li mala xwe neçît ew çar xêzana dê înte nav mala xwe de. Dê harîkar bîtin. Dê harîkar bîtin de tiştî bet bo laliş. Xelkekê zorê li wêrê. Yê şingarê ne. Yê tatîne laliş. Xelkê me hetê bike li def min ê teyn mirê ba xelkê me hetê. Ez dibêjimê bêjine min were qenaetê bo xêzanê me çêkin. Ku bişneve. Qenaet nîne ku bişne malê xwe. Bes ez dibêjimê tiştek nîne bila bişne malê xwe. Me hetê û mirê ba ya li pêş êk be. Nêzîkî êk in. Ne tiştekî wisa. Heke hate me hete eva hate mirê ba jî, hate qesrûkê jî, hate kelekçî, hate çiray ev ciyexir çûn. Ev tişte nîne. Du kesê yê emir biçîk dihên va ewê diya ken teerizî ciyekî bin du belbelekê çêken û harîkar hindek dê mobayîla gelêk ax bin dê miceme kamil wî cî çît ev ya xelet e. Wextê min tiştek nedît. Min ne dengê topekê hay jê bû. Min ne dengê tiştekê hay jê bû. Ez dibû cê xwe berdam. Min tiştek nedîtiye hêjta. Bes şingar hat ne tê de, xelkî dît. Belê. Bes êre wesanî ne. Belê. Heman dem jî ev e em bêjîn bargiraniyek jî çêbît mesela ev e vê gavê em bêjîn tu xwebexş yan hikûmet yan em bêjîn. Her kesekî dî hebûna wisa heker em bijîn Şingal tenê ba belku pitir em bijîn harîkarî gehişt ba lê wekû cenabê te amaje pê kirî em bijîn heker em behsê mihetê bikeyn belku ji 5000 a borî em bijîn sere xêzan. 4000 mal in. Belê. Fî fî dehlê bi de ev e. Ev teqrîben sîh 40 hezar kesê wêre. Ev el cêt gel awara bêne malê xwe bila harîkariyê jî nekin. Bes dê hêta di mala xwe de ev ciyek xirdê betal bin. Wextê ez tiştekî dibem bo sed kesa, dê bo pêncîya bem. Dê bo çila bem. Ew jî dê hêt harîkariyê ket. Awara namînîtin. Hikûmet jî dê harîkar bîtin, munezame jî dê harîkar bin, UN dê harîkar bîtin. Ew piçek texîr dibin heta tên. Wekî UN û wekî tu zanî heta dikene bernameyê xwe de û heta tên û heta ev e xema me em harîkariyê bikeyn heta xwe li ser piya ragirin wekî dî dibîte xema. Zor can. Belê bînerên hêja xweştirî me vê gavê em bêjîn peyamnêrê me raportek jî bi me amade kiriye her derbareyê vî babetî. Em dê berev raportê veçîn, duayê em dê vegerîne ve di nava stûdyoyê bo temamkirina bernameyê. Hîn digel me bin, em jî digel we ne. Digel hatina awareyên Kurdên Êzidî bo parêzgeha Duhokê, zorbeya rêkxirawên civakê sivîl û aliyên siyasî û grûpên xwebexiş wekû karekê mirovayetî rabûyne bo komkirina kelûpelan li ser awareyan û Ev rojî grûpê bangî kurdayetî li bajêrê Silêmaniyê 12 tenên ahên xwarinê û zêdebarî kelûpelên navmalê gihandine bajêrê Zaxo. Li radyoya Dengê Aştî li ser Kurdên Êzidî bê ferq û cudahî hatine dabeşkirin. Farîkariya Henêş bajêrê Silêmaniyê hatî. Xweşbextane supasiya xelkê Silêmaniyê taybetî û xelkê Kurdistanê hemî bi giştî dikin ke Hereke ji alê xwe ve ray bo harîkariya va lê qewmayên Şingalê û deverên dîtir. Şevê dî saet dozdehê şevê du seyarêt balhilger 12 tenê kelûpelên xwarinê û cil û berg û betanî û av û gelek tiştê dîtir înat bîn Zaxo bi rêka rêxrawê Mujtema Medenî bi taybetî jî rêka rêxrawa Bankê Kurdayetî li Silêmaniyê vê karê herabîn û em spasiya wan dikin bo vî karê heyê pîroz û hîvîdar in. Destê harîkariyê bo me dirêj kin û berdewam li ser vê harîkariya henê. Taybetî jî bo devera Zaxo çunkî zorbeyekî zor awarê Şingarê wê li Zaxo akincî bîn. Ji layê xwe jî ve awareyên ji Çiyayê Şingalê hatîn ew ên li bajêrê Zaxo di akincî. Spasiya grûpê bangî kurdayetî kir ji bo van cure harîkariyan. Gelek xweşhal in vê vê rêxerawê em mewade wez'an gel nazihînê Şingal em hatinî Şingal û em sopasiya hemû hevala dikin vê menteqê mewade dina êzicê Şingala vê dihatîn û em gelekê ji wan memnûn in û xêrat ser sera û ser çavan. Baş elhamdulillah. Biz عايشين ما معيشة ما في قنجة. تقصير نكنا جماعتي ومن ممنون وانا قال تقصير نكنا والله خواني ابو خواني بتشتهمت تقصير جماعتي عمل. سپاس چاوان کن گەرێ تەقسیر نەکردن مەمنون. ئام گەلەکێ ئەد مەمنون ژێ کۆمیتیا زاخۆ هات مساعدە بۆ خەڵکێ شنگال کرد خەڵکێ شنگال هات نازح بوون چ بۆ خۆ نانین تشتێک بۆ خۆ نانین ئەو کەراسێ خۆ هاتن هەندێک ژی مارێ خۆ حەمی هێران پیادە هاتن ئەم گەلەک مەمنونێ ژ مەسکان مەدرەسەش مەرە ڤالا کرێن مارش مەرە ڤالا کرێن خواردنا دەڤێ بچووکێت خۆ دانە بچووکێت ما ئەم گەلەک مەمنونش خەڵکێ زاخۆش کوردستانی حەمیێ. Her ji kevin de hatiye ku Kurd beramber Kurdan xwedan helwîst bûye. Hem jî bergirîkirinê û hem jî ji dabînkirina pêdiviyên jiyanê ji bo lêqewmayan û bo vê carê jî bi baştirîn rêk serederî di gel Kurdên Êzidî dihête kirin. Zêrevan Gulî, Kenalê Badînan Sat, Zaxo. Hetem. Belê bînerên hêja Xoş TV dubare em vegerine ve stûdyoyê bo yekê em temametiyê bideyne bernamey. Ewe ku supas bo peyamnêrî me ku kak Zêrevanî ku rabûyî vê duristkirina vê raportê wekû cenabê wî jî amaje pê kirî ku rewiştê kurdayetî herdem harîkarî û em bêjîn dest dirêjî û em bêjîn dilfirehî bû hebû yekê ku destê xwe yê harîkariyê bû her kesekê dirêjketin em bêjîn dema pêdivî bîtin. Birader çimêje ser hêlê ne em dê va peywendiya wergirîn kak Fexrî paşî dê vegerîne ve temametiya bernamey. Elo kî digel me bû? Elo. Alo. Alo, alo, belê. Serçavên min kerem ke mamosta. بە خێراتنی کاک فەخری دەکەم بۆ ئەو کەناڵە. زۆر زۆر سوپاس. من مەلا حەسەن خەڵکی کۆمەڵگای چڕام. سەرچاوێت من. بەڕاستی دەستخۆشی لێ دەکەم. بەلێ. بۆ ئەو بەڕێزە کە توانی کۆمەک و یارمەتی بەلێ. ئاوارەکانی خەڵکی کوردستان بکا. بەلێ. من ئومێدەوارم هەموو ئەوانەی کە وەزعیان باشە ئیمڕۆ بتوانن وەکو کاک فەخری دەستی یارمەتی بۆ ئەو ئاوارانە درێژ بکات. مامۆستا. چونکە ئەو ئاوارانە نابێ خۆیان بە بێگانە حەساب بکەن هەر خەڵکی کوردستانن. زۆر جوانە مامۆستا من ڤێت پسیارەکیش تا بکەم هەکەر مەجال هەبیتن. بەتایبەتی کە ئەو ناخۆشیەی بەسەر یەزیدیەکان هات کەوا لەلایەن چەکدارانی داعشەوە پەلامار دران و خەڵک ئاوارە بوون ماڵ و شتی خۆیان هەموو بەجێهێشت ئومێدەوارم خەڵکی کوردستان سینگی خۆیان بۆ بکاتەوە و دەستی خۆیان بۆ بکاتەوە و یارمەتی هەموو لایەکیان بدا. بەلێ مامۆستا من ڤێت پسیارەکیش تە بکەم بەس دەقەکێ هەکەر مەجالی تە هەبیتن. کاک فەخری دەورێکی زۆر کاریگەری هەبوو لەو چەند ڕۆژە. بەلێ. کاک فەخری دەورێکی زۆر چاکی هێنا. بەلێ. من شاهێدی دەدەم کەوا کاک فەخری توانی کۆمەکێکی چاک بۆ خەڵک کۆ بکاتەوە و یارمەتی هەموو ئاوارەکان بدا. بەلێ. مامۆستا بەس من ڤێت ئەز پرسیارەکی لتە بکەم ئەگەر جەنابی تە مەجالی بدات ئەمن. بەڵێ. ئەلو سەیدا هین ئەم بێژین بەلێ من هاشتایە هین وەکو خەلکێ چڕە و دەور و بەرە ئەم بێژین دەستەکێ بتنێ دەنگ ژێ ناهێت هەکەر کاک فەخری بتنێ بیتن بەلکو ئەم بێژین شیانێ تویژی حەتا سباهی دوزبا ده ڕۆژێ دی و خەڵاس لێ هین خوژی چەند هاریکارن کو کاک فەخری ئەم بێژین و گەلەکین دژیێن وەکی وی کو هەر بمیننە ڤە سەر پێت خو بشێن هاریکاریا خەلکی بکەن. هین چەند هاریکار و چەند پشتەڤانینە. هەکەر خوتە پێ چێ نەبیت ئەم بیژین تشتەکیژی بدەی هاری بکەی تشتا دابەش بکەی. ئەم بیژین سەر ڤی خەلکی هین چەند هاریکارن. بەڵێ قسەکانت جێی شانازیە. ڕاست دەکەی دەبێ نەک کاک فەخری بە تەنیا بەڵکو کۆمەڵانی خەڵکی کوردستان بە گشتی هەڵبستن و بتوانن ئەو کۆمەکە و ئەو یارمەتی خەڵک بدەن لە منتیقەی چڕە و کەلەکچی و و چاو لە کاک فەخری بکەن کە ئەویش بە ڕاستی دەورێکی کاریگەری هەبووە دووبارە بەخێرهاتنی دەکەم و ئومێدەوارم زۆر زۆر سپاس سەرکەوتوو بێ بۆ لە تە کارەکەی. مامۆستا سەرچاوت من کاک بەیار کەرەم کە. ئێوار باش. سەرچاوت من. تانی بەڕێز باشی؟ سەرسەرێ من زۆر سوپاس بۆ تە کەرەم کە. یان خێراتنا شێخ فەخری بکەین. زۆر سوپاس بۆ تە شلایە شێخی بۆ ئامادەبوونەوەی ڤی بەرنامەی. زۆر سوپاس. و سەبارەت بان ئاوارێن ئێزیدیە بک براینێن ئێزیدیە بک ئاوارە بووین. بەلی. بەڕاستی کاک فەخری کەسێکیش وان کەسایە کو دەورێکی گەل کاریگەر هەبووی وان ڕووژێ تەنێ دا. بەلی. کو بۆ هاریکاری و دەستدریژیاوی ئێدگەل بان برایت مەیەت ئێزیدی دا. بەلی. و ئەم هیوایان سەرکەفتنێ بووی دخوازین و هەر هەر یە سەرکەفتی ژیانا خود دا زۆر زۆر سوپاس. و کەسێن هشتی نمونێ تشتی زێدە کەتن ناف مجتمع دا. زۆر زۆر سوپاس بۆ تە. سەرچاوت من نێ ڕۆژ دەمێتە باش. فەخری شەڕەفانی. ئەلو. ئەلو. کەرەم کە نێ ڕۆژ. سەرچاوت من زۆر سوپاس تو باش بی. خێرهاتنە مامۆستای گیان. زۆر سوپاس بۆ تە. سپاسی دەست خۆشی کاری دکەم پێ خودا دکەم و ان شاء الله زیترین دەم گەلە کەسن دی وەک کاک فەخری نقمەتە ددە من دکتر ڕەوشەوان ئەوەران بەرەو دکەم. ئیشەڵا. و دخوازم سەرکەفتنێ بۆ بکەم ڕاستی ئەو کارە کارێکی مرۆڤایەتی و کارێکی جێ خودایە ان شاء الله کەس وەکی کاک فەخری نقمەتە ددە من. زۆر سوپاس بۆ تە نێرۆژ خانیێت وەکی تە هەبن ئەم بێژین هەکە چ نەبیت ئاخفت نەکا خۆشیەژی بێژیتن دێ ئەم بێژین پتر مروڤێ پشتەڤان بی زۆر زۆر سوپاس بۆ پەیوەندیاتە. ئەلو مە پەیوەندیەکە دی هەیە حەموو ئەلو ئەلو دەم باش دەم باش حەلەیە سەرچاوت من زۆر سوپاس. خێراتنا نظامی پەتین. زۆر سوپاس تۆ کیرا شنگارێ کاک حەموو. سپاسیت خۆزێ ڕەدیشین. بەلێ. ڕاستی نزام شەوە سپاسیا خەلکی زاخۆ دهۆک دبکن کو بەل پارێ خەلکی مەڕا بووین و گەلەک ڕاستی مساعدە بۆ مەکرینە. بەلێ. دەبێ بەس مداخوازەک هەیە ئەهلی حکوومەت بن. بەلێ. ڕاستی مدوی بتر بشێن وەقت بژن تیمێک ساخرانی بێنە ناو خەلکی چونکی. Mirov de nexweşxane jî qasên hikûmî jî rastiyên jî weket bibin. Gelek alem lê ve heye neşên kontrolê ser nexweşa bikin. Taybetî biçûk. Belê. Dirist e kak Hemo. Zor spas bo peywendiya te. Zor spas. Belê. Kak Fexrî em bêjîn kak Hemû jî amaje pê kir û berî em bêyne stûdyoyê jî me behsê wê çendê kir em bêjîn rast e em bêjîn cenabê te belkû hindek hîn bişên tenê harîkariyekê bikin ku xwarineke vexwarineke nivisneke û heta dîmayê tişteke bo nivisnê wan kirine ber xwe lê heger em bêjîn biçine cihekê û bînin haletê tenduristî yanî saxlemiya wan neya baş e wî demî de hîn dê çiken erê hewe layen hene ku em bêjîn harî Peywendiyê pê bikin çi saxlem ya Dihokê bît, çi em bêjîn heker bo rexê Zaxo bît, Zaxo em bêjîn bo Akrê wa dewrûbera hewe em bêjîn peywendî id gelêk heye ku êkser id hewara vî xelkî bên û tîmên xwe yên saxlemiyê firêkene wan ciha. Em ciyekê biçîne heke me tiştekê wisa dît di peywendiyê cêt neyêt bilind. Belê. Tîmê qezaya nahiya wê diya dê bo keyn bêjine were heke nêzîkî wê nahiyê bîte. Belê. Nêzîk bît dê hêtin. Yê zawîtey bît dê bo zawîtey keyn bo nexweşxana zawîtey. Ya yê li Dihok bît dê bo Dihok keyn ciyêt nêzîk dê du ca ev haleteyê çêbîn. Me ewî diyê dîtîn nexweşiyê biçûkayê zaroka. Me yê dîtîn peywendî me ya pê kirî xwe li Qesrûkê hatî bû serê baniyê. Yanî em bêjîn tên ne ew e ku dê bişte te dihê mezin. Tên tarîkar in û ewa tîmê xwe jî yê tewzî kirîn. Zor car. Ev e şahideyeke baş e. Mamosta em bêjîn mala hetebî me behsê wê çendê kir û harîkariya xelkî belku em bêjîn wextek bêtin em bêjîn xwebexşekê jî em bêjîn ew şiyane nebin. Lê heger em bêjîn xelkek harîkar nebîtin em bêjîn ev e şiyanê di kesê de nîne em bêjîn çi hikûmet bît yan kesekê sermayedar bît û heta dîmayê. Heger em hemî gelêk nebîn Tu bêjî ev kar e bi rê ve biçîtin û heta dîmayê? Ev e heta dîmayê wisa bi rê ve naçît, hîviya xelkekî bîtin. Ev e dê bey tu bo çar roj a. Xelkekî diyînît bo sê roj dî. Ev e tiştekê daîmî nîne. Bi rojane ye. Qetan na rojane ye. Du roja dê qetînî, sê roja dê qetînît. Ev e îlla tiştê ku kompaniyêt mezin harîkariyê bikin wek dewlet û dewlet bên û UN harîkariyê biket, kempa bo danin. Naçê bît xel li kavilekî li xelkî bigerîtin. Xir kempel ciyekî bin. Tenduristî hebîtin. Xir tişt bo hazir bîtin. Derman hebin. Harîkarî hebîtin ya ya rojane wekî xelkekî tu kempekê de bî. Tu yê belav bin tu neşê harîkariyê wek kempekê bikey. Xir tişt pêk ve dihête danan ciyekî. Te cê bo dixtorî û tiştî dil ciyekî bîtin. Seredana vê vêre dêket vêre dêket bes li kavlî dixtor tu zanî çî kavlê heka kî tê de ye. Nûke hindekê ciya de ez miteekid im kes pê nehesiyaye. Nizanît îlla ew bi xwe bêt. Çî dergê malekê bixwitî dibêjit ez ê aware bîm di vî heykelî de. Ez ê di vî kavlî. Ez ê di vî kavlî de. Kes nizanîtin. Heke lê negerîn kes nizanîtin. Nimûne min gelek halet dîtin kes negehiştiye. Li ciya dûrî malan e. Ev ca heke kemp e û hikûmet û eve harîkariyê neken hîviya min û êkê dî eve tiştekê rojane ye. Îlla hikûmet harîkar bît ne hikûmeta Kurdistanê jî hikûmeta Iraqê ya li hikûmetê hikûmeta Tirkî hikûmet UN harîkariyê biket dewletê Ewropî harîkariyê bikin eve dê şirî rê veçîtin. Dê bi te wek kempa domî wextê harîkarî kirî. Belê. Kak Fexrî em behsê wê çendî bikîn em bêjîn tenê me behsê xelkê Kurdistanê kir. Erê hîn weko grûpên xwebexş hewe em bêjîn gaziya xwe hewara xwe gehandiye em bêjîn hindek layenên dî yên dervey welatî weko dost û birader û pêçêbûyî û kompanî ku harî hewe bikin da ev harîkariya hindî rojekê zêdetir bîtin her tebîî dê baştir bît. Hewe tiştekê wisa kiriye? Belê bo nimûne duhî kompaniyeka geleka pêşkeftî ye ya li Elmanya welatê Elmanya. Xudanê wê Şitrobel e. Seredana Kurdistanê ji kir par. Çûyne Encûmanê Wezîran û çûyne def Wezîrê Sihe jî. Çûyne def harîkarî xudanê nexweşxanekê ya li Elmanya. Şerîk kompaniya Arias. Navê wî Şitrobel e. Duhî peywendî bi min kir hikûmeta wî gotiye mecal bo vekiriye harîkariyê bikin. Piştî seredana cêgirê Perlemanê Elmanya bi Kurdistanê duhî peywendî saet teqrîben 12 bi min kir. Gotî em tarîkarîn wek tu dibî ewî diyek bû me li wêrê em dê dermana firêkeyn. Harîkariya xelkekî dikeyn ewî du nexweşxanê berkeftiyê teyn Elmanya û ez bi xwe dihêm seredanê kem ew ciyê te harîkarî bû dermana ciya te birîne dê xira bû min teswîr key û dê nivîsî û dê ew bi xwe yê seredanê ketin. Ev harîkariya geleka baş e ya derman dikê min nûke. Ev e yê li Elmanya. Hindekê dîl xêr cî bû birader wek birader. Yê gotî em dê tiştî firêkeyn wek. Her xwebexş û tiştî nik xwe dê firêken neyêt hikûmetê ne. Belê. Wek xelk e. Yanî em bijîn ev hewla jî hewe yên dayîn ku hindî rojekê zêdetir bîtin baş. Derve peywendiya bi me dikin ku harîkariyê bikin. Ev biradere biraderekê ewî ye û xudanşiyan e jî. Ew şêt nûke nîv va awara xira binexemayî heke xwe bera biket. Nik xwe yê xwe bexş kirî gotî ez dê harîkariyê kem. Zor can ev jî em bêjîn tiştekî mirovayî niye li defî. Mamosta dema hîn çine nav vî xelkî û em bêjîn tebîî eva êş û azarên gelekên mezin hindeka ên dîtîn û bi serî hatîn zor beya. Çi çavêt wa de tête xwendin ku wel mirovî biketin ku mirov berdewam bîtin û xew bi çavêt mirovî nekevît mirov harîkariya wa biketin. Xwedê haletêt heyn hin de ciya dê tehkeyê haletêt şingar ez bidim. Taybet şingar û dewrûbera. Belê. Evêt wa ciya evêt piya hatîn û sed û tiştek kîlometra nexweşiya dîtî û mirina dîtî bi rêkê ve bi tirsa dîtî. Axlebet evêt wa harîkariyê tu wextê dibêjin harîkariya me bikin. Hindek lê dibêjin em nevêt êre bîn dê derkevîn. Gelek we dibêjin. Hindekê aware bîne reqê heve yê Tirka yê Sûriye. Gelekê aware bîn bo êrê. Harîkariyê tu we dibêjin me divê ciyekî da bin harîkariya me bikin wek wek ciya bo me dirist kin wek nexweş doktor bêne nav me da şîrî bo me bînin tişta gelek tişt heye û her tirsa çavî da. Ez bar bikim hindek ciya ew ê hatîne êre ji hêşta yê ditirsin. Hindek ciya hinde zarok û tişt tirsa çûye dilê da. Heta nûkeyê ditirsin. Yanî ev e ev e ciyê ewêdî pê divên, gel bax bin, tê bigehînin, hindek lijne bişine nav de, xelkekî kom bikene ciyekî li gel bax bin, çi tiştê wesa nemaye, welatê hingo ye dê êre bin û dê vî şiklî harîkariya hingo kein, wek îlam bû bêjin. Qenatê televîzyonê harîkariya vî tiştî bikin, em dê harîkariyê kein û xwe tişta bû bêjin. Heta nûke hindekê ser ca da. Neçûne bin sîberekê jî. Yê li bin sîbera darekê. Ê ev hewayê germ dereca evê diyê 47 e, 45 e, 46 e. Ê ev xira lazim xir kene ciyekî. Xir haletê to wextê em dînîn rewşeka xirab e. Gelek. Ez bo vana bêjim xelkê Şêxan û Mehetê û evê dî ez behsê xelkê Şingarê dikim. Xelkê Şingar yê bi serê we hatî bi serê me nehat wextê em çûne Îranê. Yani dirist li Helebçeka meztir e. Ev xelkê Şingariyê bi serî hatî. Wextê em derkeftîn çûyne Çelê û çûyne Ewêdiyê nexweşî me dît û sar mabû li cadê derkeve rêka Hecî Emran Ewêdiyek da peqît lexmek da peqît êk da çît bi xwe avekê înî da lexmek bin peqît baran bû nan bû me tavêt çûna ferî ev e bi wî şiklî piçek çêtirin bes eva heta nûke tirsa li cî tirsin heta nûke yê hatîne êre jî nizanin û tiştekê dî nizanît birayê wî çi lê hat. Mirovê wî çi lê hat? Hindekê wî gundê duhî in ku zanî girt bûn. Çend kesek bûn yê dibirîn zelamê kuştîn xêzan û ewî dî jî yê cida kirîn. Yani ev haleteka ne dirist e. Ez nabî dibîn me wekî xwe ez ê tebîî. Ez tiviya harîkar bim gel wî bi xir şiklî. Biçûkê hey wez'ê wî dê têk çîtin. Zarokê kiçkok nizanît heta nûke tirsa dilî de sehke çavê wî di berê xwe de te de yê bitirse. Tirsît heta nûke. Duhî hindek me gozî dikirê ne çiyan bêne nik me. Hêşt tirsa li de. Belê. Ev xema ev Belê. Em bêjîn hîndê çawa zanin ku ev e yê Şengare yan ev e yê cihekê dî ye. Çimku belku em bêjîn hindeka ev ê va dewr û bera hatî tu jî gel xwe îna bîtin mamosta. Çawa tu dê zanî ev e yê Şengare ye ku tu tiştî bide evî yan em bêjîn pitirê bide evî kêmtirê bide êkê dî ku wekû cenabê te amaje pê kirî yê em bêjîn ba Edrê û Şêxan û em bêjîn gundê dî yê bi rexveyîn dê çawa ev ê jêk ferq kin ku edaletek hebîtin. Wekî ez çim ez axlebet ew biraderê yê me hetê bin ew bi xwe dibêjin em ev ê Şingarê ne. Dibêjin wez'ê me baştir e. Ew ê me hetê şêt çîta mala xwe tiştî tînîtin. Çîta mala xwe dikanek hebî tiştê xwe tînîtin, çîta bîstanê xwe, çît şûlê xwe diketin. Wek zelam çîtin. Yanî xêzan li tişta nabetin. Çît di çît tiştê xwe înît. Heke ew li ser singî bît ew kavlekî de bît di çît tiştê xwe li me hetê înît û hê temam. Bes yê Şingar neşêt biçîtin. Ew bi xwe dibêjîtin me pêtivî nîne bi tiştekî, ev e xelkê Şingar e û ez jî li axiftina we zanim kîşkê Şingar e û kîşkê Mehetê ye û kîşkê Şêxan e diyar e. Belê. Xelkê me em bêjîn li Dihokê û çimku te em bêjîn vara jî hatî çû. Xelkê me li va dewr û bera çend ev wez'e em bêjîn ez bawer nakim jî wisa bît bes tu dibînî hindeka ku wez'e bi xwe bi îstîxlal dît bît evroke tiştekî girantir dete kesê yan em bêjîn xaniyekê bi kirêtir dete kesê yan e heta dîmayê. Tiştekî wisa li dev mirovekê çêbûye te dîtiye? Ez li Dihok najîm ku vî tiştî bizanim bes min gulê nebîye ku êk vî zirûfî îstîxlal biketin. Heke ew ê vî zirûfî ew diyar e çi însaniyet nikmîne. Vî zirûfî îstîxlal ket bo kireyekê, bo giraniya tiştekî bifiroşît an ev xwe yê yê mala xwe ya bi cih hêlay. Yê aware bî, tiştek defnîne, tiştek. Li ber nîne. Bi ji te ciyekî tiştekî ji bikirît bixwe. Kîloyeka birincî an kîloyeka şekirê ew wê îstîxlalê lê biket heram e bo wî. Belê. Kak Fexrî te behsê em bêjîn wê tirsê kir û em bêjîn wê lerza ku li dev hindeka çêbûyî. Erê tu bînî heger kesekî em bêjîn dilê mirovekê sîngî dabî belku xêrî mirov jî vî tiştî naket. Yanî ew çi dil e we diket ku heta vê tirsê bikete sîngê zarokekê de. Tu dibêjî mirovek bişêt we biket yanî ev e çawa welê hat ku heta ev tirsa çêbît û xelk vê em bêjîn lezê reva xwe ranegehîtin. Evet, evet wek terorist Daeş. Ev tiştekî dikan ev min nedîtiye yanî ne dinyayê de xwe berê jî behs kirî hola ku hatî û tarîx xwe berê bixwîne wekî va nekiriye. Ev zarokî an êzidî êzidî dibê ji tê bisirman be. Êzidî te çi eleqet êzidiya bisirman bîtin. Her êkê ser dînê xwe te çi eleqet pê ye. Tu kesekî tu teklîf kirî vî tiştî çi xelkî bisirman ke yan êdî bike ev şûr tiştê la ikraha fî dîn. Ev ya hatî Qur'anê de la ikraha fî dîn. Çênabîtin tu êkî serewî de êdî ket tu bû bisirman nabî. Ev tişte min kesê nedîtiye. Ev e ne Xwedê nas in. Ez dibêjim yê yê bête ve pêşmergek bî dibêjît min çekdarekê DAIŞ'ê kuştî ez qenaeta min ewî behişt bi xwe kirî. Ev e dibê dîn û îman e. Belê. Mamosta, belku em bêjîn eva navê îslamê jî pîs kir em bêjîn rêka em bêjîn bin perda îslamê ev tişte tête kirin. Hîn weko gropên em bêjîn harîkarî û xwebexş çend bêjne va awara va biraya em bêjîn Ev e ne emîn we dikeyn, ev e ne îslama we diket, ev e dûrî îslamê ne, dûrî em bêjin şerîetê Xwedê û pêxemberî ne. Hîn çend hewl den ku wisa jî bêne têgihandin ji layê ayînê îslamê ve ku ev tişte ne emîn we dikeyn. Gelek ji we dizanin hemî tiştî ku îslam ev eyne, ev xwe dibêjine me, ev e ne îslam e, ev e navê îslamê taxivin hûl êzidiya diken an ev xwe îslamê ji dikujin. Ne bes êzidî dikujît. Feley dikujît, êzidî dikujît, bisirmanî dikujît, erebî dikujît, kurdî dikujîtin, çi bi dest bikevîtin, dû hedefê wî nebî, dû fikra wî nebî dikujîtin. Heskey bila îmamê mizgeftekê bît, dikujît. Çend îmamên mîsil kuştîn. Hedefê wî wekî wî nebîtin dikujîtin. Tê digehin bes ev e ez hîviyê mamostayê ayînî dikem vî tiştî ew di xutbê xwe de dibêjin. Bes her belav kem vî tiştî ku îslam tiştekê paqij e. Ev e înşallah çi tesîrê li îslamê nakin, ev e ne îslam in, îslam biçîka nakujît, îslam jinkê nabetin, îslam nabê ji te xelkî îlla dê bisirman bî dê te kujim, ew ê li ser dînê xwe, em ê li ser dînê xwe. Belê. Kak Fexrî em bêjîn em gehîştine dîmahîka xeleka ev lûkeş bernamê me êvara badînan heker dîmahîk peyv me ji cenabê te gulê bîdin. Bin peyva min bû wek xelkê Şingar, wextê dibêjît ez dê dervey welatî derkevim çime ciyekî ew navî Şingar bi cî pêlin. Şingar şingara êzdiya ye û şingar hedê bo êzdiya bît erdê xwe pêlît, baxçê xwe pêlît, cê xwe û cê babû bapîra û cê Şerfeddîn û mezarê to ew nabît vê tiştî her behs bikin. Eve heyameke ew dê derbas bîtin. Nexweşiyeke ew dê derbas bîtin. Ew tola wa evê diya jî paş wextê pêşmerge gehişte cê to ew jî bila rehmê pa da nebin. Ew ê ev te'daya li êzdiya kirî. Û gundê ereba rexê cêt êzidî ereb êzidî naşteve wekî ez zanim naşte ser gundê xwe ku ereb gundê wî nêzîkî êzidiya bîtin naşteve ewî divêtin gundê ereba dewrûbera nebîtin yala dişte şingar be heke vî tiştî bû diket xelkê şingar dişteve heke aram bû êre. Zor jana zor zor spas bo te kak Fexrî Şerefanî kesayetiyê xwebexş em bêjîn yê devera Mirêba zor zor spas bo te ku te îro kenê van bû gel me êvara badînan de belê bînerên hêja xweştivî Vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka ev rûkeş bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêviya min ew em bişên pîçeka dî rojên dahatî jî xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn heta hemû hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Hemî demên we xêr û xweşî û bi xatira we.